Îro çend nûçeyên me yên soft hene. Bi kurdî soft çi ye ez nizanim. Ji xwe mesela me jî ne ew e. Nûçeya yekem li ser Donald Trump û Joe Biden e. Hilbijartina Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê wê pêncî meha yazdan a îsal li dar bikeve. Bi awayekî fermî her du zilam jî hê nebûne berendam. Lê berî ku bibin berendam ew derxistin kanalekî televîzyonê CNNê û wan bi hev re nîqaş kir. Çi nîqaş kir bo me ne muhîm e. Nûçeya me ev e, Biden ji Trump re got, Jina te bi heml bû lê tu çûyî te bi jineke lîstikvana pornoyê re tu razayî. Mesele ev e. Nûçeya Joe Biden û Donald Trump ya ku herî zêde derket pêşî belkî ev bû ji ber ku agahiyên din ji xwe dihatin zanîn. Di dawiyê de her du jî bi ser neketin di kanalê de lê CNN gelek bi ser ket ji ber ku gelek reklam girtin. Nûçeya me din li ser Taylor Swift e. Taylor Swift stranbêjeke gelekî navdar e li dinyayê û gelek jî pere kar dike. Mesela me ne ev e. Ew aniha çûye li Îngilistanê û li wê derê donerê mirîşka dixwe. Yanî goştê mirîşka. Li cem me çi dibêjin? Ji mecbûrî em ê goştê mirîşkan bixwin. Yanî goştê mirîşkan tu qîmeta wê tune. Kî goştê mirîşka dixwe? Goştê sor em dixwin. Lê Taylor xanim çûye goştê mirîşka dixwe. Balkêş e. Nûçeya soft ev e. Ya din û ya dawî nûçeya me ji bo îro lîstikeke futbolê a Brezîlyayê. Lîstik tê lîstin. Lîstikvan ji bo ku faulê bi dest bixe û ji bo ku lîstikvanê tîma hember qertê bigire xwe davêje erdê. Wisa rol dike tu dibêjî qey bi rastî jî wî ew li erdê xistiye. Paşê hakim tê ber dixwaze wî rake bawekî hêdî li pişta wî dixe lîstikvan xwe davêje erdê. Hînê rolê bûye. Em guhdarî bikin û temaşe bikin. Belê ji bo îro sê heb nûçeyên me yên soft hebûn. Carinan em tiştên wisa bikufilin, em ê pêşkeş bikin bila vîdeoyên me her gav jî ne cidî bin.